Belê temaşevanên hêja em derbasî Diyarbekirê dibin. Hereketa Zimanê Kurdî bo duyemîn sal kampanyayekî berfereh ji bo bijartina waneya zimanê Kurdî ku dest pê kiriye. Peyvdarê Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurdê Bariş Celalî ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te Kekê Bariş. Kekê Bariş helmeta we îsal dest pê kir bo sala duyem, sala par jî kampanyayekî gelek berfereh ya ku we da destpêkirin hebû. Ezmûna ku ji kampanya sala par we wergirtî û di sala îsal de hûn dixwazin berferehtir bikin çi ne? Kek Batûn ez bawer kim deng zêde yanî xweş nehat lê ez bawer kim te behsa ezmûna sala par kir û hûn jî dizanin sala hûn jî dizanin sala par me helmetek dabû destpêkirin ji bo ew proseya dersên bijarde li dibistanên Dewleta Tirkiyeyê di wê proseyê de hûn dizanin mafê zarokên Kurde heye îro pê de li dibistanan di polê xwe de bi zaravayê Kurmancî û Zazakî perwerdeyê zimanê dayikê bibînin. Ev mafa zû de hatibû dayîn bes miletê Kurd me dît ku hayş pê tune ye taybet malbatên me û xwandekarên me şagirtên me. Me jî helmeta dabû destpêkirinê helmeta hişyarkirinê. Belê kekê Bariş. Dengê min tê gelo Belê, belê deng tê kek Bariş, kerem ke. Eko dike. Belê, belê kerem ke. Piştî ku me ew helmeta dabû destpêkirin we dît bi taybet bi saya medya Kurd û hemî em bêjin saziyên Kurda, weşanxane bin çi baroyên Kurda bin piştgirî dane wê Kampanya û kampanya bi awayekî berfireh bû milkê hemî miletê Kurd û piştre hûn dizanin partiyên siyasî çi ê Kurda bin çi jî ê Tirka bin ew jî piştgirî danê û beşdar bûn. Ji wê salê me ez bawer dikim destkeftinên gelek baş çêbûn ji ber ku me dît nêzî derdora 25,000 xwendekarên şagirtên Kurd ew dersa hilbijarin lê me piştre dît ku kêmasiyek heye Wezareta Perwerdeyê a Tirkiyê mamosteya erkdar nake ku bersivê bide ewa 25,000 a. Me piştî wê kampanyek jî da destpêkirin ji bo terxankirin erkdarkirina herî kêm 200 heb mamosteyê ku bibe bersiv ji bo wan 25,000 şagirtên Kurd, xwendekarên Kurd. Ji wê sala par kêmasiya ku me dît çi bû? Me kampanya di heman demê de yanî dema destpêka salnameya dersên hilbijarî de me de bi destpêkirin. Me dît ku em dereng man ji ber wê yekê jî ev sal me biryar girt ku em 10 rojan pêş de li qadê dîsa ji bo hişyarkirina miletê Kurd taybet malbatê ku zarokê wan dibistana navîn de yanî polên 5, 6, 7 û 8 dixwînin. Xebatê me ev sal bi awayekî sembolîk li Mêrdînê dest pê kir û pişt re Amedê her wiha ê berfireh bibe hemî bajar û bajarokê Kurd lê dijîn û taybet jî metrepolên ku metrepolên Tirkiyeyê ku Kurd lê dijîn dê xebatê me heta dawiya proseyê berdewam bike. Kekê Bariş ji xwe partiyên Kurdistanî piştgiriyê didine kampanya we. Her wiha ji aliyê HDP, ji alî Partiya Gelecekê, ji Partiya Dêve, Partiya Saadetê dibêjin ku li Tirkiyeyê zimanê Kurdî divê bibe zimanekî fermî. Gelo guhertinek di sekna van rêxistinan de bi awayekî pozîtîftir çêbûye? Tu çawa dinirxîne? Birêz Batûn, dema ku me Hezkurd ava kir, me dervey siyasetê ava kir. Çima? Me got em dervey siyasetê ava bikin, taybet ziman nirxekî cuda ye. Yanî nirxê hemî miletê Kurd e, ne ê partî, sazî û rêxistinekî ye. Me got em divê tiştekî wisa ava bikin ku nêrîn û perspektîf û helwestek, yanî bertekek, refleksek giştî di nava miletê Kurd de çêbe di çi warî de di warê kêşeya zimanê Kurd yanî çi kêşe ne ku zimanê Kurdî kêşe ye. Hûn jî dizanin avakirina Komara Tirkiyeyê destpêka wê heta roja îroyîn bi awayekî rêk û pêk polîtîka dewletê qedexekirin û taybet bi şaftina ziman e yanî ez ji bo wê bernamên rêk û pêk pêk anîne. Û em dibînin ku va 20 salê daviyê de bi rastî jî êdî ji bişaftin yanî polîtîka bişaftinê êdî derketiye yanî dewlet êdî mala xwe rûniştiye xwe bişaftin ango oto asîmîlasyonê dest pê kiriye. Bo vê yekê jî. Me xwest em dervayî siyasetê ji ber ku li Tirkiyeyê hûn dizanin zimanê kurdî hatiye polîtîzekirin. Tiştekî polîtîk be dikare qedexe jî bike, dikare terorîze jî bike. Yanî hemî alî dikarin bi vî şeklî nêz bin. Me xwest ku em dûrî şer û pevçûn û nakokiyên siyasî yanî baregeheke sivîl damezrînin da ku normalîzasyon, normalîzebûna ziman pêk were. Piştî ku me xebatê xwe dan destpêkirin wek cenabê te jî anî ziman, Dema ku daxwaz ji hêleke sivîl be, medenî be, siyaset an jî dewlet an jî aliyekî siyasî nikare baweyekî em bêjin terorîze nêz be an jî polîtîze nêz be. Daxwaz ji gel be, ji hêla sivîl be, ew ji çavê xwe nagirin. Wek we anî yanî we jî anî ziman ne tenê partiyên Tirka, mesela partî û rêxistinên Kurda yê Tirka jî helwesta xwe guherîn. Hûn dizanin herî daviyê Partiya Devayê jî anî di wî warî de daxuyaniyeke yanî rêk û pêk anî ziman. Em mesela piştgiriya wê taybet madeya 62 yan bê guherdin em piştgiriya wê dikin. Ji ber çi hemî kê ji kêjan alî kê ew gava ku bê astengî qedexekirin an jî piçûkatî ya dijî zimanan Sivikatiya dijî zimanan bibêje ku em ê holê rakin, em piştgiriya wê dikin. Em hêvî dikin ku partiyên din jî li ser vê mijarê bisekinin û dubare dibêjim nêzîkatiya dijî zimanê kurdî ne polîtîk be, baveyekî rewa, medenî û demokratîk be ku normalîze bibe miletê kurd jî ne tenê du saet dersên hilbijarî ew rêve be ku Dibistanê seretê heta zankoyê miletê Kurd zarokê wan bi zimanê dayikê perwerda xwe bibînin. Belê spasiya te dikim Kekê Barû Celalî pêvdarê Hereketa Zimanê Kurdî Hezkur ji Diyarbekirê li gel me bû.